پارێزگارê Colemergê biriya telefonê bi zimanê Tirkî li gel wê diaxive. Lê nafiye bilîcan a 65 salî ji ber bi Tirkî nizane bi Kurdî bersiva wî dide. Nafiye ji bo ku ev çêlek bi lez jê re anîye spasiyê li parêzgarê Colemergê dike. چیلکم چیادا چوخاری مرابی. چون گفتم بچکیم چون نه دگونم مرابی سه روز اصلا گیم هاش خونه بی. Nafiye Bilîcan dayika 6 zarokane û tenê xwediyê çêlekekê bû ku bi wê jî debara jiyana xwe û zarokê xwe dikir. Roja 3 îlona îsal çêleka wê ji çiyayekî 300 metre bilind ket xwarê û ji nav çû. Ew çend dem ji mêran bo çêleka xwe giriya û şîn kir. Nafiye roja duşembe 5 îlonê bû xwediyê du çêlekan. Ji ber şaredariya Enqerê jî wek diyarî çêlekek jê re şandibû. Li gel ku ev alîkarî hemû pirsgirêkan çareser nake jî dê barê wê sivik bike. Nêzîka sê roj berê çêleka wê telef bû. Ev çêlek tekane çavkaniya debara jiyana dayîka Nafiye bû. Şîrê wê difrot û bi vî pereyî xerciya xwendina zarokên xwe dabîn dikir û ew dişandin dibistanê. Ji ber vê yekê dayîka Nafiye bi mirina çêlekê gelekî êşiya bû. Li Tirkiye krîza aborî wek xofeke mezin bestika xelkê girtiye. Li gor amarên dawiyên raporta Konfederasyona Sendîkayên Karkeran a Tirkiye, xerciya mehaneya malbateke çarkesî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê wate sînorê birçîbûnê bo $346 û sînorê hejariyê bo $1142 zêde bûye. Xerciya jiyanê ya kesekî jî mehane bo $456 zêde bûye. Li gor amarên Komeleya Mafên Serfkaran ku adara îsal belav kirine, li Tirkiye 25.5 milyon kes di sînorê birçîbûnê û 5.1 milyon jî di sînorê hejariyê de dijîn.